Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê li Parlamentoya Tirkiyê şeşemîn civîna xwe encam da. Di civîna vê carê de komîsyonê guhdariya Serokê Yeketiya Baroyên Tirkiyê û serokên baroyên Enqera, Istanbul, Çevlik, Amed, Hatay, Meletî, Mêrdîn, Mêrsîn, Van û Sêvazê jî kir. Serokên baroyên beşdar 20 xulekan mafê axaftinê hebû û nêrînên xwe bi komîsyonê re parve kirin. Şimdi bu süreçte bundan sonra sürecin başarıyla sürdürülmesi Di vê proseyê de ji bo ku niha û pê de prose bi başî karên xwe bimeşîne, pêwîstî bi amadekirina zemînekî yasayî heye. Bi dîtina min di vê mijarê de rol û piştgiriya Yekîtiya Baroyan û baroyên din gelek girîng e. Beriya civîna Komîsyonê Parlamentera dem Partiyê Meral Daniş Beştaşê ragihand ku alî û muxatabê sereke yê pêvajoya çareserî Abdullah Ocalan e û divê komîsyon biçe Îmraliyê û guhdariya vî bike. Piştî vê daxwazê komeleyên weke ÎHD û Komeleya Hiqûqnasan ji bo Aştiyê jî ji bo hevdîtina bi Ocalan re banga bingeheke yasayî kirin. Nasıl ki bizim dinlenmemiz için yasal Komîsyonê li gorî rêbaza xwe guhdariya me kir. Bi heman şiklî dikarin guhdariya birêz Ocalan jî bikin. Yasaya Tirkiyê rê dide. Şanda Îmraliyê diçe Îmraliyê, di yasaya înfazê de tiştek wisa tune ye. Lê tê kirin. Wate, komîsyon jî dikare guhdariya birêz Ocalan bike lê pêwîst e ji bo vê yekê jî zemîneke yasayî bê avakirin. Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê heta niha jî biryara hevdîtineke bi Ocalan re nedaye. Peyvendiya Ocalan bi komîsyonê pêvajoyê re zêdetir bi rêya şanda Îmraliyê pêk tê. Komîsyona Parlamentoyê heta niha bi gelek aliyan re civîn encam dane û yek ji karên girîng li pêşiya komîsyonê jî hevdîtineke bi Rêberê PKK Abdullah Ocalan re ye. Hiqûqnas jî li ser vê mijarê bûne du beş. Beşek dibêjin ji ber ku komîsyon ne bi yasa û qanûnê bi însiyatîfa Serokê Parlamentoyê hatiye damezrandin û nikare karekî bi vî rengî bike. Beşeke dî ya hiqûqnasan jî dibêjin niha rewşeke îstîsnayî heye ji ber vê çendê komîsyon dikare bi Ocalan re bicive. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.